Bismillahirrahmanirrahim. Surete Zuhruf ayet 67. Rabbi alemi vaha kerem diki. Bismillahirrahmanirrahim. El-ahillâ'u van dostu havale haskiriye hev ed dünyayê da go hej hevdû dikirin dostê hevdû bûn di çi da li ser bêemriya Xuda di bêemriya Xuda û di isiyaniya Xudê da go hevaltî û dostanî bi hevdû re dikirin ha evanê wilo evan dost û hevala yewmeyîzin roja qiyamete ba'zuhum li ba'zin aduwun hin ji hina re wê bibine nêyar wê bikevine qirka hev da wê bi qirka hev bigirin wê bibine nêyarê hevdû yani van dost û ehbab û heskiriyê hevê got di dunyayê de hej hevdû dikirin ji bo çi di çi de hejê kirina wa bi hev re hebû di bêemriya Xuda da di kufriyê da di şirkê da di nêyartiya bi İslamê da go nêyartî bi İslamê re dikirin di vir de yekîtî û hevaltî û hejêkirin û dostanî û hevaltiya wa hebû ha evanê wilo roja qiyamete wê jev re bine dijmin û nêyar em nizanin me nizanîbû ka wê wilo bê an na Rabbi alemê ji me re dibêje dibê roja qiyamete evan dost û ehbab û heval û hogirên hevê di dunyayê de got hej hevdû dikirin di kufrê da û di şirkê da hevaltî û dostanî û hejêkirina wa hebû got nêyartî bi dînê Xudê re dikirin evana roja qiyamete wê hin ji hina re wê bibine nêyarê hevdû ew ê bêje te min ji rê derxist te kir got ez nêyartiya dînê Xuda û qanûn û şerîeta Xuda bikim ew ê bê na wela te min ji rê derxist ew ê bê sûncê te bû ew ê bê sûncê te bû ew ê bê te zanîme ser vê dijminatiya bi Xuda re ew ê bê te na wela te zanîm wî dî wê pev kevin wê kevine qirka hevdû da wê nêyartiye bi hevdû re kin naxwa dost û ehbabê di vê dunyayê da ê got di nêyartiya İslamê de yekîtî û hevaltî û hogirîtî û hejêkirina wa hebû evana roja qiyamete wê hin ji hina re bibine nêyar illel muttaqîn ji muttaqiya pêva ji teqwadara pêva evana nabine nêyarê hev ê teqwadar yê got li ser teqwaya Xuda li ser dînê Xuda hej hevdû kiribin û dostanî û hevaltî dabine hev evana roja qiyamete nabine nêyar jebra lê wekî din ê got ne li ser teqwatiyê ne li ser İslamê ne li ser îtaata Xuda hej hevdû kiribin ne li ser İslamiyetê hej hevdû kirin ne ji bo Xudê hej hevdû kiribin evane dî hemû wê bine nêyar jebra hemû wê bi qirka hevdû bigirin ji xeynî muttaqiya pêva ê teqwadar teqwa çi ya teqwayî ev a xwe parastina ji agirê cehennemê ê got xwe ji agirê cehennemê xwe diparêzin êdî ev parastina ji agirê cehennemê jî bi çi çê dibe yani şexsek insanek ji bo got nekeve agirê cehennemê de xwe ji agirê cehennemê xwe biparêze ew ê bi çi çê bibe bi îtaat û teslîmiyeta ji Rabbê alemê re bi teqwayî yani teqwayî çi ya tişta got Xudê Teala di vê şerîetê de di vê Qur'ana xwe de ji pêxember re gotî biriya pêxember ji me re gotî tiştê got gotî bike bikin û tiştê got gotî neke neke helalê wî helal qebûl bike û heramiyê wî jî heram qebûl bike yani اعتراض الحرامiyê wî neke xwe ji wa heramiya dûr bike û ferzê wî ferz qebûl bike wana pêk bêne helalê wî helal qebûl bike wan helala اعتراض lê neke bêma çima ev tiştê helal e çima ev tiştê serbest û tişta heram jî heram qebûl bike اعتراض lê neke ha ji wa re tê gotin muttaqî ê ehlê teqwayê di vê dunyayê da got hej hevdû kiribin roja qiyamete jî ew hevaltiya wa ew dostaniya wa ew hejêkirina wan e wê berdewam bibe di cennetê da lê vayê dinê roja qiyamete bine nêyar jevra û wê destê xwe bikine qirka hevdû da wê bi qirka hevdû bigirin
ئەوێ بێ سوجێتە بوو ئەوێ بێ سونجێتە بوو ئەوێ بێ تاژرێ دەرخستم ئەوێ بێ تاژرێ دەرخستم ئەوێ بێ من نزانی بوو تاژ مرە گوت والحاصل وێ پەبکەبن ژغینی متەقیە پێوە